Binarên hêja dohme nûçek bûwere parvekir bû ku heşt malbatên Daişî yên ji kampa Roj a li Dêrikê ber bi Şamê ve derdikevin da ku vegerin welatê xwe yê Avustralyayê lê belê hikûmeta Avustralyayê ragihand ku ew vegera welatiyên xwe yên di nava Daişê de ji Sûriyeyê qebûl nakin. Ev helwesta Avustralyayê piştî derketina 4 jin û 9 zarokan ji kampa Roj derket. Berdevke hikûmeta Avustralyayê ragihand ku deslat rewşê jînêz ve dişopîne o piştras kir ku çi vegerek çê bibe dê rêkarên qanûnî yên tund jî pêk werin. Her weke destnîşan kir ku berjewendiyên welatiyên wan û yên niştimanî di ser her tiştê re ne. Berdevke hikûmetê dibêje ku kesên girêdayî van dosyeyan eger destê wan di çalekiyên li dijî qanûnê de hebe dê têkevin ber şopandina qanûnî.